Bismillahirrahmanirrahim. Gelî Kurda. Eger em bixwazin em bigihêne heqê xwe. Ev zulm ser me rabê. Divê ku ewile ewil em xwe ji vê zulma mezin yanî ji şirkê yanî ji qanûnê beşerî yanî ji layîqliqê ji ilmaniyê ji demokrasiyê ji komûnîzmê sosyalîzmiyê divê ku em xwe rizgar bikin. Heta em bi zulma mezin ve girêdayî bin, em xwe bi benê muşrika, bi benê zalima weke Amerîka û Îsraîl, Ewropayê em xwe bigirin. Ev zulma mezin heta ku di nav destê me de bê, ev zulmê wê dunyewî ji nav me xilas nabin. Ya hûn dibê Amerîka dostê me ye. Amerîka wê ji me Kurdan re tiştekî ke. Heyra ji me Kurdan re Amerîka tiştekî nake. Heta ku Amerîka di rojhilata navîn de bê. Heta ku mezinê dunyayê bê wê ev zulm berdewam bê. Kurd ev 14 salê wan e zêdetir 14 dehin dibê bi Daişê re. Bê Daiş neyarê me ye. Ya kê Daiş çêkir? Amerîka çêkir. Kê Colanî anî wê dirê? Amerîka anî wê dirê. Colanî heta niha ne di sefa Daişê de bû. Kê wî anî wê dirê? Şûna Esed. Amerîka İsraîl wî anî. Ewropa wî anî. Ane do pêrê hanê Colanî Ehmed Şara û generalê eskerê Amerîka bi hev re basketbol bû, futbol bû, bi topê bi hev re dileyîstin. We dît. Amerîka heta di wir de bê ev fitne wê berdewam bê. Ha gevra rast e Amerîka dostê Kurda ye. Hûn dibê vaye Colanî li Medxê, îşî di li Medxê. Dibê axir bê çilo Amerîka çû mezinê Venezuelayê bi teyarê anî revand. De bila Ehmed Şara jî bila birevênê. Ji xwe zilamê wî ye çima wê revênê? Şêx Murşidê Xeznewî ji ê Fransizî re digot em dixwazin ku Fransa li wê derê bêhtir alîkariya me bike. Ya û ji xwe ji bo ku Fransa û Amerîka di wir de ev fitna berdewam dike. Amerîka wê çi bike? Wê sîlaha bide Colanî jî, Şara jî û yê bide Kurmanca jî. Deqena her du hevdu biqelênin, hevdu bikujin. Em miletê Rojhilata Navîn kî kê bikuje ji Amerîka re kar e. Yani êdî ji xwe re fêm bikin. Çima Amerîka karê herê Venezuela serokê wê ji mala wî derxîn. Lê çima nikarê ev 20 sal in 3 sal Amerîka di Iraqê de di Sûrî de çima nikarê wê Daişê biqelînê û çima nikarê wî Ehmed Şarayî bê qewet bike. Ew ev zilamê wî ne. Êdî hûn nikane bi kerê hûn dibazine Kurdan. Kurdê me ê miletê gol ser navê Kurdîtiyê kezeba wî tê şê dixwaze heq û mafê Kurdan were bi destxistin. Neyarê xwe yê heqîqî nas nake. Ev Kurdê me weke YPG, PKK wê bê wela DAIŞ neyarê me ye. Yallah qeweta xwe hemî kî bi DAIŞê re xerc bikin. Ya nabêjin ma kê ev DAIŞ çêkir? Kî sîlaha dê DAIŞê? Kê Ehmed Şara anî vê dirê? Ehmed Şara û kî bi hev re futbolê dileyîstin? Bi kerê nikarin dibazine Kurdan. Heta ku ev kafirtî di nav me de bê, ev qanûnê kafir heta ku di nav me de bin, ev zulm jî wê berdewam bê. Ya li ser erda Allah Teala em li heqê Allah Teala napirsin. Em li heqê xwe em bê bila em pirsin bila werê çi. Ya hûn eyb nakin û şerm nakin. Li ser erda Allah Teala dixwin û dibixwin. Şirîka jê re çêdikin. Qanûnê Allah Teala qebûl nakin û behsa divê ka bila heqê me werê. Ka heta tu heqê Allah Teala Tu nedî de heq û mafê Allah Teala çi ye? Got hakimiyet ji wî ji wî tenê re bê. Qanûn Allah Teala. Ya we 100 salê we ya win bi komünîstê bi sosyalîstê bila yêxiliqê ne ka we çi safî kir? Ya ka hela îdî rajinê İslamê û tecrüba İslamê heye. Ka mêzekin li dîroka İslamê çaxê ku İslam hakim bû. Bê ma ev zulm hebû an na. Kengî İslam ji nav me rabû ev zulm jî hat. Beze sahabiyê Pêxember aleyhissalatu vesselam çi kirin? Ji bo dînê xwe dev ji welatê xwe qiran, hicret kirin, eziyet dîtin, îşkence dîtin. Mal û milkê xwe, serwetê xwe, hemû tiştê xwe li Mekkê hiştin û çûn Medînê. Li wê dirê dîn jî çêbû û peyra ew welatê wayî Mekkehê û Roma, Faris û dinya hemû kete bin destê Mislimanan de. Gava tu Dinyayê fidayî dîn bike wê Allah Teala dîn jî te bidê te û wê Allah Teala mal û milk û dinyayê jî bidê te. Lê wextê ku tu dîn tu fida bike ji dinyayê re dîn jî diçe û dinya jî her du diçin. Ah, a mesela aha va di nav vê berfê de mesela leqa hinek şûşe Iraqê hat. Hûn bînin. Medeka wê Allah Teala yê çilo rehmên me bike. Med Allah Teala ev berf ji me re şandiya şikir nakin. Ava sê heb şûşê bîrayê vê dirê navê berfê de. Ji herê bixwe. Tabii ne sûncê vaye. Sûncê dewleta layîq û demokrat. Got dewletê çê nekiribana musade nekiribana vî miletî nedibixwar. Ava sê şûşê bîrayê Iraqê vê dirê. Neyarê me mezin Amerîka ye, Ewropa ye, Îsraîl in, Filah û Yehûdîn in. Allah Teala di Qur'ana pîroz de me hişyar dike li hember va kafira va neyarê me. Hûn dibê neyarê me Tirk in, Ereb in. Ya ev Tirk ne ji ber ku Tirk e zulmê dike. Ev Tirk jî ji bo ku weke we ev sed sale beriya we bi layişte layiqliqê û demokrasiyê. Qanûnê kafiran hîn nabixwe. Ev Tirk jî di binê NATO Amerîka de ne. Îro heger Tirkî di Sûrî de ye. Sebeb kî ya? Suncê kê? Suncê Amerîka ye. Ew Amerîka ye gon bê dostê me ye. Yani di bin NATO Amerîka de ye. Ku Amerîka izn û destûra Tirkî nedê nikarê werê Sûrî. Bostekê nikarê werê bi nav axa Sûrî de. Ku Amerîka bixwaze îşî dê tune bike îşê 24 saete ye. Ji xwe tev zilamê wê ne. Çima îdûn fahm nakin? Bes e îdî. Ya hûn qanûna Allah Teala hûn qebûl nakin ji qanûna Allah Teala çêtir wê qanûna kî wê hebe? Efemen yexluqu kemen la yexluq. Ma ê got dünya çêkiriye dixuliqênê kaînatê dixuliqênê weke ê got naxuliqênê. Yani weke wî ye. Na. Ela ya'lemu men xelaq. Ê got kaînat çêkiriye ma qey ji hemû kesî bêhtir nizanê. Hûn baweriyê bi qanûna Allah Teala nayênin, hûn baweriyê bi qanûnê xwe yî beşerî tên hûn dibê ji me re tiştekî safî bike. Heta hûn ê va qanûna ve bin ha hûn ê di binê vê zulmê de bin. Û peşka we wê li me jî keve. Em jî dagirê we da me bişewtin. Ya Rabbî tu va Kurdê me hîdayet bike. Ya Rabbî tu şerîeta İslamê baş şîrîn bike. Ya Rabbî şerîetek li vê Kurdistanê ava bibe. Li welatê Kurda Ya Rabbî tu İslamê şerîetê tu bike hakim. Amîn. و ویدیو Ahmed Şara û û generalê Amerîkî we dît bi hev re futbolê, basketbolê dileyîzin. Ez ê ya neşanî we bikim. Lê temaşe bikin. Suriye Cumhurbaşkanı Ahmet Şara resmi ziyaret düzenleyeceği Washington'a vardı. Şara'nın yarın Beyaz Saray'da ABD Başkanı Donald Trump tarafından kabul edilmesi bekleniyor. Tarihi görüşme öncesinde ise Şam, Washington'a dikkat çeken mesajlar verdi. Hem ABD'li komutanlarla basketbol oynadılar hem de DAEŞ'e operasyon düzenlediler. Suriye Cumhurbaşkanı Ahmet Şara'nın merakla beklenen Beyaz Saray ziyareti öncesi Şam'dan Washington'a sıcak mesajlar verildi. Suriye Dışişleri Bakanı Esad Hasan Şeybani, Cumhurbaşkanı Şara'nın Washington'a vardığı sıralarda sosyal medyada dikkat çeken bir paylaşımda bulundu. Kendisi ve Şara'nın Amerikan Merkez Kuvvetler Komutanı Brad Cooper ve DAEŞ karşıtı Uluslararası Koalisyonun Komutanı Kevin Lambert'la basketbol oynarkenki görüntülerini paylaştı.